Hêvîdar dema te xweş be. Em dibînin heta niha jî amadekarî yan jî kar li stadyomê berdewam dike. Bi rastî jî tiştekî gelekî balkêş e, xweş e. Gava ku tu tevlî dibim mirov dibêje qey ne li Kobanê ye. Ew bajarê ku 2014 rastî êrîşên çeteyên DAIŞ'ê hat, wêran bû, xera bû, lê îro em avakirin û pêşketinê li pişte dibînin. Agahiyên giringtir yan jî zêdetir em derbarê stadyomê û festîval û bernameyê wê de ji te werbigirin kerem bike hêvîdar. Dema te jî xweş bê Aras di serî de em vekirina vê stadyumê li hemû kesê hane ku ket tê de dîne û yê ku tê de nedîne pîroz dikin. Piştî şeş salan ji sala 2018 de ta roja îro xebatekî pir berfereh li vê em bêjin lîstgehê hate kirin. Sedemên derengbûna wê gelek xalên em bêjin wê hebûn ku heta niha ev qasî sal dirêj kir. Êrîşên ku di sala 2019 de çîbûyî li em bêjin Girê Spî him jî li Kobanê him jî binesaziya gelek binesazî hate rûxandin hinekî ev Tişt hişt ku bê seknandin çêkirina wê, him jî rewşa koronayê dîsa bandorekî xwe yî mezin li ser nekarkirina li ser vê lîstgehê çêbû. Em dikarin bêjin cara yekê li Kantona Firatê lîstgehekî bi vî awayî bi vê xweşbûnê rastî jî doh coş û kêfxweşiya li ser rûyê xelkê Kantona Firatê hinek mîvan ji Kantona Cizîrê jî li vê derê hebûn. Yanî em çiqas bêjin em ê nikaribin wan hestan bînin ser ziman ku berxwedana Kobanê, şerê Kobanê 2014 de çawa DAIŞ'ê ev bajar bi erdê re kire. Ji nû ve şîn dibe, ji nû ve ciwanên wê dixwazin jiyaneke bedew, jiyaneke bi xweşbûn li vê derê bidin avakirin û çêkirin, doh vekirina lîstgehê bû yan jî em dikarin bêjin vekirina roja yekemîn ji Festîvala Şehîd Bawer Agir. Em ji bîr nekin ku ev lîstgeha mezin bi pêşengtiya Şehîd Bawer Agir ku di sala 2019 de di berxwedana em bêjin dijî êrîşên dijî dewleta Tirk ya dagirker li bajarê Girê Spî yê ku niha dagirkirî li wê derê berxwedanî kir û piştî fedakariyeke mezin şehîd bû. Pişt wan salan rêhevalên wî em bêjin Desteya Ciwan û Werzîşê, tevahiya gel, tevahiya ciwan xwestin armanc û hêviyê şehîd Bawer û hemû şehîdên ku xeyal dikirin tiştekî bi vî awayî ji bo ciwanên Kobanê biafirînin. Hîro di roja hîro de temam bûye û bi dawî bûye. Rastî jî hestê kêfxweşiyê ji me her kesî de bigire çiqas em behs bikin, qal bikin jî em nikarin heqê wê bidinê. Niha ji bo doh em bêjin saet çar û nîvan de roja yekê bû. Em bêjin ekîbên hunerî hebûn, komên hunerî him yê bajarê Reqa beşdar bibûn, him yê Kobanê beşdar bibûn, hên yê ji pêkhatê Ermenî jî hebûn. Dervayî wê fermandariya YPJ hevala Sariya hazir bûbû. Ew jî ev yeka li xelk û ciwanên Kobanê pîroz kir ku em bêjin yanî ew hêza hane gelê berxwedêr pîroz kir ku çawa di roja îro de piştî ewqas berxwedanî û zehmetî gihîştin vê rojê. Gel bi coşekî mezin tevlî em bêjin şahiya festîvala doh bû. Niha jî bi me re ye cîgirê hevserokê Desteya Ciwan û Werzîşê bi me re ye hevalê me Diyar Hisên. Em hinekî detayên di derbarî vê festîvalê de zêdetir ji wî nas bikin. Destpêkê vekirina vê lîstgehê li we pîroz dibe û çima ev em bêjin hinekî wanî dirêjbûn min çend xal gotin yanî çiqas we te'b û êmek tê de dî çiqas zehmetî dî heta hûn gihîştine vê rojê. Destpêkê de em vê stadyumê ji bo gelê xwe, ji bo werzîşvanên xwe û hemû tavanşanên hêja em pîroz dikin. Ji xwe ji bo pirsa te jî ev stadyumê jî em bêjin 2019 de dest pê kir bi pêşengtiya Şehîd Bawer Agir bû. Destpêka 2019 de bû ema em bêjin êrîş her biha êrîş dem dem li ser herêmê dihatine çêkirin êrîşên dewleta Tirkiye faşîst li ser herêmê hebûn û êrîşên em bêjin hewayî jî hebûn. Ji ber wî hawî de hinekî tim hate tecîlkirin ema kar û xebata xwe jî nate sekinandin. Bi car car tecîl nav de derdiket ji bo rewşê awarte çêdibûn rewşên şer bûn. Ji ber wî hawî de hinekî zehmetî hebûn hinekî em bêjin zehmetî kişandin ema tekoşîna wê tim berdewam bû. Heynî. Heynî roja me hîro ku em hîro tê de wekî dibînin bi kêfxweşiyê gelê me, werzîşvanê me her kes di nava vê stadyumê de ye. Ev jî rastî kedekî mezin hate dayîn. Kedekê hevalên me hebûn, kedên hevalên me giştî jî û tabî jî serê wan de jî hevalê Şehîd Bawer Agir bû. Pêşengtiya wî de ev stadyuma hate çêkirin heta gihîşte asta şehadetê. Em karin sebebê wê bêjin yek êrîş bû yek jî em bêjin mijarên korona bû. Korona jî ji xwe kete navberê. Sebebê wê hinekî tim hate tecrîdkirin gihîşte vê rojê. Niha bernameya we îro wê bi çi rengî be? Her sal du roj in ev festîval. Îsal him ji bo vekirina vê stadê yanî em dixwazin bêjin wê îro û siba bernameyê we çi bê di derbarî vê festîvalê de? Ji xwe ji bo bernameyê me vê hîsal em bêjin sê roj sê roj bûn. Yanzdehî mehê de heyanî sêzdehî mehê dirêj dike. Sedema xwe jî em bi wekî bêjin him festîval e û açalişa stadyumê bû. Roja yekemîn em bêjin bi netewên ê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin, hemû netew bi rengê xwe, bi çandê xwe, bi stranê xwe derketine pêşkêş kirin. Roja duyemîn ji xwe roja hîro ye. Saet 10:30 sibê de dest pê kir, ew jî roja werzîşê ye. Bi giştî wersa beşên werzîşê ye. Beş beş nav de heye. Em karin bêjin cerî nav de hebû, nava em bêjin ê biskilêta hebû, şatrancî heye, volovol heye. Di nav de hinek beşên çandî jî nav de hene. Ji xwe wiha saet çaran de jî beşên em bêjin tîmên hevalên jin navberî Kobanî navberî tîmê Serdem de wê li vê derê dest pê bike û di saet pêncan de jî navberê em bêjin ê xort de hevalên xort û hevalên Kobanî û ê Serdem de wê dest pê bike. Ji xwe siba jî saet çar û nîvan de em bêjin wekê wê beşa hunerî bê ye. Beşa hunerî û stran û dîlan bê wê di vê derê de dest pê bike. Belê herî dawî dixwazim bipirsim niha ciwanekî ger bixwaze were vê derê de bikeve nav tîmên we şert û mercên wan çi ne û ev lîstgeh wê heta çend saetan vekirî be yanî sîstemê em bêjin bikaranîna wê wê bi çi rengî be? Ji xwe ev stadyuma, stadyuma em bêjin avî gelî ye. Em wek li gel werzîşvanên xwe pîroz dikin. Wê her kes jî di nava vê em bêjin di stadyumê de cihê xwe bigire. Em bêjin beşê me yê akademiyên zarok hene, 450 zarok hene wê di vê derê de wene perwerdekirine. Yana ye Kobanî heye perwerdeyên xwe. Li ser asta Bakur ji Rojhilatê Sûriyê jî çi mubare hebin wê li di vê stadyumê de were bigire. Û derve wê jî em bêjin ê herêmê de jî navberî di tîma de heger mubare çê bibin dixwazin wisa bilîzin wê ew jî derbasî vir bibin û dewrî em bêjin dewrî ehya şebî ye jî ser asta herêmê wê ew jî di vê stadyumê de cî xwe bigire. Gelek spas destê we sax bê li ser va keda we ya bedew. Sax bê ava destê we jî sax bê. Belê Aras cara yekê wekû ku me gotî tiştekî bi vî rengî bedew û xweşik Kobanî bi her quncikekî xwe tevî em bêjin tiştê xwe yî biçûk dîsa xweşikbûnek di nav bajar de dibînî lê ev cara yekê tiştekî bi vî awayî pir mezin stadekî pir xweşik ciwanê hane ku bixwazin di warê werzîşê de xwe pêş bixin yê ku hezkiriyê Em bêjin gogê ne, hemû cureyên gogê wê li vê derê werin lîskandin û perwerdekirin. Êdî nema kes çavê xwe bajarekî din e berê xwe bide wê derê ewqas mesafe qut bike ji bona ku tenê mubarekê bilîze ji ber ku berê derfetên yê lîstgehê li Kobanê piraniya xwe biçûk bûn û gelek ji wan yên ax bûn yanî lê ev gavekî pirî baş bû her kes bi vê yekê kêfxweş e. Îro roja duyemîn e siba Ya dawiyê wê bi şahiyekê bi dawî be îro jî cureyê werzîşê yê ku biriya em bêjin him şatrence him yê lîstokên zarokan tê de hebûn vê digire nava xwe û careke din ev lîstgeh ji bo xelkê Kobanê ji bo ciwanên Kobanê yê kantona Firatê tevahî kêfxweşiyeke mezin bû. Belê hêvî derberiya gem dawî bikin pirseke ji te bikim kurt bersiva ji te dixwazim. Niha li pişte zarok xuya dikin yê dibistana ev hatine çi li wir? Gelek ji wan hatine meyzekin binêrin ka çiqas xweşik bûye ka çiqasî mezin e ka ew ê kengî werin tê de bilîzin him biçûk bin him dema mezin bibin hinek ji wan di nav tîmên gogan de ne yê beş beş in hinek ji wan jî em bêjin hatine serlêdan bikin û ji xwe re binêrin û temaşe bikin. Belê Hêvîdar Heranî em jî hêvî dikin ku li tevahiya Sûriyê êdî li dewsa kavilên ku ev serê 12 13 salan çêbûnin li dewsayê avakirin pêk bê. Gelekî spas got ji bajarê Kobanê bajarê berxwedanê li gel me hazir bû.